Li polisan êrişî xwepêşandana şermezarkirina kuştina du rojnamawanan kir û hejmarek zêde rojnamavan rêveberên partiyên siyasî û saziyên sivîl desteser kir. Şaxa Komala rojnamavanên Dicle Firata Wanê bi beşdarbûna hejmarek zêde saziyên sivîl, partiyên siyasî xwast ku li navenda bajarê Wanê xwepêşandanekê li dar bixe. Li hêzên ewlekariyê derdorê wan dorpêç kir û nehiştin ku ev daxuyaniya ragihandinê bixwînin. Li destpêkê da polîsan rojnamavanên jin nivîsê desteser kirin û pişta jî heme rojnamavan ku di nava dorpêça polîsan da bûn hatin desteserkirin. Her wiha Hevseroka Rêxistina Dem Partiya ya Wanê Gülşen Kurd, Hevserokê Rêxistina DBP'yê Wanê Cemal Demîr û hejmarek zêde rêveberên partiyên siyasî, saziyên sivîl, sendîka û xwepêşandar hatin desteserkirin. Polîsa di heman demî da pankarta li ser wê pênûsa me jî û qemera me jî li erdê nemîne hatibû nivîsandin destanên ser. Heya ku ev rapor dihata amadekirin, herî kêm 10 rojnamavan 55 kes hatibûn desteserkirin. Hêjebî birxistineyê ku duh pênşemê di êrişa dronê ya bê mirova Tirkiyê da li Bakur û Loşratê Sûriyê li bendava Tişrînê rojnamavan Nazim Taştan û Cîhan Bilgin hatibûn kuştin. Piştî kuştina rojnamavanan li hejmarek bajarên Tirkiyê xwepêşandan hatin lidarxistin û kuştina rojnamavanan hate şermezarkirin. Her wiha Sendîka Rojnamavanên Tirkiyê Komala Lêkolînên Medya Hukukê Melesa jî kuştina her du rojnamavanan bi peyamekê şermezar kir. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.